Dem baş bo te? Dema we jî baş be. Çawa yê? Elhamdulillah sax hûn çawa ne? Kan te nas bikin. Ez ji Dirbêsiyê min navê min Ebêd e, ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Ser çava bi te. Sax be. Silav ji we û xinata we re jî ye. Silav ji bo te jî. Tu çi karî li vir dike? Xwedê ez ji xwe li ser mîtor im, ez cana dikirrim û ez difiroşim mîtora û cana şixul heye û cana şixul tune ye jî. Elhamdulillah. Yanî em dinerin yanî dolar dadikeve, 10,000 dolar dadikeve, xira danakeve. Û di were qetiye ser dolar dibe wa dolar rabûye. Tu tê xesa hîn ya xwe min kîliya xesa bi 10,000 ayî, 10,000ê te dolarek dike. Te nas kir û xirat giş bo wan e. Xiyar 13,000 ayî. Yanî dibe ma dibe Remedan Kerîm, ka Remedan Kerîm? Kes rehmê li kesî nake. Yanî elhamdulillah baran naye jî salihê me re yî, beraqe. Lê nû baran tê alem têr dixwin, li feqîra nanere. Te nas kir, kes kesî nanere û xirat giş bo wan e. Em ji bernameyê Tirkiyê pirsane, ev torik min reyî min pirs û diyariyê xwe xistiye, ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast a hazir jêr. Înşallah ge me pê derxin, nesîbê me bi, me nesîbê xwe bixwe û ne nesîbê me bi, bera yekî din feqîr bixwe. Bêj. Ka me pirsa xwe bikin û me binerin. Te bersiv da, da, te neda jî xelefa te li Xwedê. Temam, e, xelefa me giş a li Xwedê. Dibêje helbesta ku dibêje wer wer sebra dila ya kîjan hunermendê Kurd e. A strana dibê sebra Wer wer sebra dila ya Aram Tîkran, Şivan Perwer, Xelîl Xemgîn, Seîd Gabarî. Wala zim xey Xelîm Xelîl Xemgîn e. Her bijî ji te re bersiva te rast bû. Sax be û em bi we jî kêfxweş in. Ev jî diyariya te ye. Dixwaze.